We'zê bidin ser başbînê Xwedê. Xêr e başbînê Xwedê ji me re dibê rêberek ji tûbe kirinê re. Ne ji hikmê re, ne ji deynûnê re. Kitaba Muqedes dibêje Yuhenna sisê de û şeş dibêje çi? Dibêje Xwedê wergî dunya hez kir, alem hez kir kurê xwe tenê dayê. Ji ber ku hemû însanê ku îmanê xwe pê bikê nemire lê heyatê ebedî bibe. Ayetê de û heft dibêje çi? Dibêje Xwedê kurê xwe neda dunyayê ji bo ku dunyayê ser dunyayê hukim bike. Lê dunya serekî wî xilas bibe. Amîn. Ayetek din heye dibêje çi? Dibêje î cem wî kurê Xwedê heye yanî di dilê wan de îmanê xwe kurê Xwedê heye heyat cem wan heye û î cem wan kurê Xwedê tine ye heyat cem wan tine ye. Haleluya. Reqem 8. Pir ji wextik yanê dirêj bîn dirêj bînê re yanê wextik dirêj de dem meke wextik dirêj de dem meke yanê şûrê xwe pir dirêj meke. Heva tepşîr e ne yanê wextê ku hûn li ser halê hev di dipirsin heva meselek din e. Lê hev wextê tu tepşîr dikê ser nuqtê xwe terkîz bike. Haleluya la karaburosoro mahandarabarashiyaraborode horaborosokoramandararamandaramonde O Xwedê niha ez dibînim mewhibê xwe didê we mewhibê xwe didê we etiyê xwe hediyê xwe didê we win win zanibin çawa tebşîr bikin win bibin destê wî devê wî Haleluya ez dibînim hezar bi hezar mirov, însan xilas dibin. Haleluya ser rêkê we. Lê yek bi yek. Xwedê timî yekî bi yekî xilas dike. Yekî bi yekî. Yesû ji yek bi yekî re sekinî, Metta re sekinî, paşê Yuhenna re sekinî, bi Butros re sekinî, bi Felek Lorye re sekinî, bi Delîl re, bi Hesûnê re, bi Mehmûd re, bi Evînê re, bi Hindrînê re, bi Lîna re, Mîdya re, cîhanê re. Haleluya! Yek bi yek. Em heykelê Xwedê ne. Xwedê heykelê xwe bi kevirê xwe çêdike kinîsê xwe. Em kinî kevirê kinîsê ne. Haleluya! Her yek ji me ferzad e. Ez ferzad yanê ferîd min new'a, mumeyez e. Haleluya! Yanê tu kê pêgîne însan in, ez nikanim pêgînime. Lê bi hev re em dest dikine, em em rihek yek in bi Mesîh re. Haleluya! Reqem neh dibêje çi? Dibêje ser yanê zûrê me di ser kesî. Heger erê hewna dixwazin bibîsin ji here muşereke bikin. Naxwazin bibîsin temam spas. Mesîh got çi? Got tûzê ser lingê xwe çi bike? Beh yanê daşîn û bimeş. Got wê tûza ekê jê re bibe şahid ser wêr wêr wê wextê ku werin pîşê min. Te zanî? Reqem 10 dibêje çi? Dibêje Rîsalê xwe meeqdîn, besît bike, besît. Kitab-ı Muqeddes Încîl, Încîlê Xwedê, mizgînê Xwedê besît e. Mesîh e. Mesîh got ez mutewadi im û ez gentleman im. Yanê letîf me. Haleluya. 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 Ez we spas dikim we min guhdar kir. Niha ez zanim me tîşkê wext zêde bir lê ez kê pir ecele we bibim. Xutwekê ya ser broşûrê ser broşûrê ku em îstixdam dikin ji bo ku em mizgîniyê xweş bi hevalê xwe re bêjin, bi meriyê xwe re û bi xelkê xerîb re. Lê meriyê xwe re ji hewna ji heyatê te de heyatê te dibînin. Fe bila wê nuqte wadih be. Temam. Niha em çawa dest pê dikin? Bi sualekî em dibêjin Verîga îbtîsamek heye, kenek ser rûçkê te heye, tu derê dibêjî merheba. Ez kê sualekê ji te pirs kim, pirsekê ji te pirs kim. Heya rûyê jê îro, rûyê îro cara kesî te re gotî Xwedê ji te hez dike û xitak wî, planek wî pir xweş ji heyatê te re heye. Niha vê suala ya ere ye ya na ye. Ne we ye. Fe hinek dibêjin erê, ez zanim Xwedê ji min hez dike, hinek dibêjin na. Heger gotin erê, jê pirs kir çima? Yanî tu çawa zanî Xwedê ji te hez dike? Belkî ji te re bêjin ez însanek baş im, min rind ez xerabînê nakim, min dizî nekirî, nizam çi, îmanê min bi Mihemed heye ya bi vî heye ya bi wî heye. Em ê sualek din jê pirs bikin. Temam pirsik din. Heva vê suala vê pirsa ser heyatê ebedî ye. Em jê pirs dikin heger tu îro Xwedê neke lê heger tu bimrê tu miteekîdî dikê herê cinetê. Hinek bêjin belkî bêjin erê hinek bêjin na. Ne we ye. Hinek bêjin belkî ez îmanê xwe nakim cinet heye. Ez elmanî me ya ez wergî me. Ne mişkile ye. Yanî em kê terkîz bikin xêrê Kîtab Muqedes dibêje çi? Dibêje melekûtê Xwedê melekûtê Xwedê xerabîn dî, şidet dî û merî qewîn bi şidetbînê dibe. Temam? Haleluya. Fe têl vir jê re bêje Bila ez te re ez dixwazim bêjim Kitaba Muqedes dibêje çi? Kitaba Muqedes dibêje însana mirova giya guneh kir û ji mejdê Xwedê da hatin. Heqî gunehê mirin e. Lê xelasbînê Xwedê hediye ye, etiye ye serekê Îsû, Îsa Mesîh. Kitaba Muqedes dibêje hemû ku Ba navê Xwedêkê xilas dibe. Her kesî ku ba navê Xwedêkê xilas dibe, her kes, heger dibê her kes manesê xwe Felek e, Miheme ye, Mehmûd e, Yuhenne ye, her kes maneta tu jî û navê wan çi ye mesela em bêjin belkî Mustefa ye, Mustefa ye. Mane tu Mustefa yê jî ne we ye? Ekê bêjin erê temam. Lê niha nextê sisê çi ye? Em nimê bikin. Nimê yanê dua mucîza dike. Emîn. Çikanê çavê xwe bigirê ya çavê xwe negirê ne mişkile ye. Em ji wan re nimê dikin. Em niha îznê didin Mesîh bi xwe, Yesû, were û dilê wan kevir bibe û dilê beşer bi wan bê. Emîn. Fe tê jê re bêjin. Tê jê re nimê bikî pardon. Bavo ez spas dikim ser heyatê mesela Mistefa xwişkê xwe birê xwe Mistefa ya xwişkê xwe Evîn ya kî bîye. Ez te pirs dikim tu heyatê wan pîroz bike, eîlê wan bereket bike û wan bi emrekî dirêj û sihetek xweş bereket bike. Û ez nimê dikim heger Yesû te nas nakin ke xelaskarê xwe û Xudanê xwe, ez dibêjim tu niha nimetê xwe bi wan dê te qebîl bikin û xilas bibin. Ruhê Pîroz şahiyê xwe û hezkirinê xwe bi wan de. Amîn. Bi navê Yesû. Amîn. Amîn. Niha piştî wê xutbê çarê çi ye? Em. Em kê wan re alî bikin. Hew hewna jî êkê bibin birê me ya xwişkê me di Mesîh de. Gerek em destê wan bigirin. Hew qerar jî bibin. Haleluya. Fe em ê jê re bêjin Kitaba Muqedes dibêje çi? Heger tu dixwazê heyatê ebedî bibê, bi dilê xwe de îman bike û bi zimanê xwe îtîraf bike, tê heyatê ebedî bibê. Çima? Însan em bi dilê xwe înan dikin, baweriyê dikin, bi zimanê xwe îtîraf dikin. Amîn. Haleluya. Piştî wê tu bibêje heger tu hazir î tu vê duayê bi min re bikî, em bi hev re bikin. Bi hev re. Haleluya. Paşê em ê bêjin, Bavê me di ezmana de, ez te spas dikim. Ez têm ba te, ez îtîraf dikim. Min guneh kir. Min af bike. Min bişo, min paqij bike. Yesû Îsa Mesîh ez te spas dikim, tu ser selîbê manê min mir. Û ez te spas dikim manê min tu ji ser silîbê rabî. Wer dilê min bibe xilaskarê min û Xudanê min. Min bi rihê xwe yê qudûs tije bike. Hezkirinê xwe bi min de ez însana hez bikim. Birçîbînekê bi min de ez te nas bikim û şecaetê xwe, dilê xwe bi min de ez ez mizgînê Mesîh xeberê xweş bi xelkê re bêjim. Ez hatim xilaskirin, ez hatim avkirin û ez Ser rêkê cenetê me. Ji bo ku Yesû Îsa Mesîh di dilê min de ye û hew bû Xilaskarê min û Xudanê min. Amîn, amîn, haleluya, haleluya, haleluya. Fe piştî wê heger tu kanê Tetbîqê Kîtab Muqeddes ser telefînê wan ji wan re daxê we bike ya Kîtabê Muqeddes cem te heye bi wan de wan dawet bike werin cem te werin cem me kinîseyê yan me we'zê me bibîsin. Haleluya. Kîtab Muqeddes dibêje ezman giştik cinet giştik şa dibe ji bo ji ber ku yek tenê tê xilaskirin. Hallelujah amîn hamîn bavo ez dibêjim te zarokê xwe elimand hîro te elimand bavo ez dibêjim tu vê we'zê bibê û em bibînin miletê me xilas bibê ne bi quwet û ne bi qudret lê bi rihê te yê pîroz ez miletê te bereket dikim ez dibêjim tu wecihê xwe ser wan rûnayî bike wan pîroz û bereket bike, vê heftê ji wan re bibe xiliskar û Xudan û şivan. Navê Yesû. Amîn. Amîn. Dersê me îro dirêj bî lê pir muhîm e. Hevakê em her yek her yekî ji me em vê heftê yekî bibînin û em mizgîniyê xweş bêjin ji wan re û em wan bikin şagirtê Mesîh. Amîn. Em bi hev re mezin bibin, bihelmin û zêde bibin. Amîn. Haleluya.